Başûrê hûn tenê ne. Li Rojhilata Navîn de Kurd parçe parçe bûye, her kesek tenê ye. Ev Newroz ji bo vê jî tiştek pir girîng e. Ji bo vê peyamê jî yanî yek milet in, ji wê miletbûyînê em dixwazin em belkî îro hêza me Bakurê jî pir zêde be. Belam ême umqan bi rastî nêzikî neteweyî û îçtîmaî و berdewamîş debîne ser dê gorankariyeke dê. Dawiya van heft salan de. Me hez kir em wek heyeta HDP'ê em bên hem Başûrê Kurdistanê zanin pêşiya me hem Newroz heye. Newroz ji bo Kurdan belkî ji bo her gelekê ji bo her miletekê wateya wê cuda be. Hinde gelan cuda cuda ji xwe re wate bikin ama ji bo Kurdan em baş dizanin kî Newroz azadî ye, tenê azadî ye. Hember zaliman de azadbûyîn e. Tekoşîna miletekê ye, ji mafê miletan, ew destketiyên miletan parastin e. Ev Newroza me ya îsal jî ji bo her çar parçeyê Kurdistanê, ji bo hemû Kurdên cîhanê jî pir girîng e. Ji bo wê me jî hez kir em bên vê derê hem Kurdistana Başûr de miletê xwe bibînin, birayên xwe bibînin, hem jî hez kir em gazî bikin ji bona Newroza Amedê. Em hez dikin her nûnerên Kurdistanê û pêşengên Kurdistanê wê derê bin yek deng ji bo dengek yekitiyê dengê xwe bilind bikin. Ertejek mezin jî Tirkiyeyê çêbû, taybet jî li Kurdistana Bakur de, bajarên Kurdistana Bakur de çêbû. Vê derê miletê me, miletê me yên Başûrê û pêşengtiya hizbên me de alîkariyek pir mezin şandin wê derê. Ev alîkarî li Kurdistanê jî baş hat dîtin, aliyê Tirkiyeyê jî baş hat dîtin. Em ji bo spasdayîna vê alîkariya we jî em hatin vê derê. Ew sîstemanê ke dituanin berdewam bin. Hêza Kurda jî, kesên Kurda jî têra heye hemû parçeyê Kurdistanê jî.